Keskatiyê di navbera her du cadeyên bilez û xedemiyên ê tîtê bo ciwaniya dar û beran hatiye çandin. Lê ev cihe bo cihê rêniştin û bihênvedana xelkî maye. Em wek ajansa xanî dê pisyar kein. Erê ev ciheyê gunce bo bihênfirehiyê? Erê çi metirsî ser jiyana xelkî hene? Gel me de bîner bin. Daxiliya du parêzgeha Duhokê de parkê teyn. Bes çi ye ferq ev e ji xarîcî parkê ye. Mesela xarîcî efo muhafaze ye. Yanî mesela hindî kêl û mayla û ev rutubet û ma rutubet nîne. Cewê hîne vêrê yê xweş e. Ji ber hindê xelkê me qesta vêrê dikete. Eke ez bijim heta zerar e. Çiko em gele bînin vêrê aile têne vêrê. Ev aile wextê tête vêrê ekîd biçîkê li gel. Yanî biçîkî tu du deqa xwe filkê biçite ser şarî dê rîdaneka trafîkî çêbitin. Belê ev e nizanim xelk têt qest dikete û ya hîne ji ber. Xwedê ema teqrîben her du sê şeva carekê em ê têne vêre. Xwedê ema vêre piçek hîntir e ji nav bajêrê. Nav bajêrê piçek germ e û çi hedîqê dûsa jî nîne yanî nav dihok da. Du sê parkekê teyne ew jî germ in yanî ji wekî ji derveyê bajêrê nîne. Xwedê rastî ya êkê ya xweş e. Bes gelek bi tirs e jî. Gelek maşallah we rojê dî sê serekê deman her niyaset me ne. Du biçîk û deyka wan e. Bes heqê mirorê ye hinde tasadan in an jî wextê serî çin tasîrê wan siyara bigirin de uqûbe kin. Ne bi Xwedê ez gel wan nînim bes manê hindî bêhna me teng bû. Heger ev sayî de heqê siyarayê ne ha sayîdekê wisa bo jin aîleyê vekiriba bila ev sayî de bo siyara ba. Cihekê xweş e û yê bê por e û yê vedar e ji dokê hîn e û hedîqê wê xweş in berfireh in û cihekê xweş e. Alem tê te her aîle rêz in aîle heta dimayî tê. Cihêl û aîle. Ez ev xwe ev xwe çi başî tê de nîne, zerareka tê de heye çiko her du layê vê keskatiyê şarin, yekî reîsî yek xedemî ye. Bes xelk bo çi qesta vê rê diketin ev cihe yê bilind e û yê tazî ye. Hêvî danin ji hikûmetê meselen bi rex ve ev cihe hey meselen parkekê lê veketin xelk bê li birîn texarê. Me pê xweş nîne vê gavê ev van vija van sara. Bes pa çi ye cihekê meselen yê tazî ye û dîr e ji piçekê ji bajêrî ji ber hindê. Wela vêre xeteriye jî heye yanî piçek sehara îhtîmala serî in yanî îhtîmala hadîse û dehm û biçîka û tesîra xwe ye heye. Bes pa ma alemeka zor ji tê te vêre bo tebdîl cewekê yanî hînatî ya vêre xweştir e şiya dihok da. Xwedê bi xwe tiviya xelk ameten Yanî tiviya hişyar bî be eyalê xwe bi rastî ji ber hadîse vêre dimişene rastî xet serî e û piştîngî jî biçîk hinde car tên vêre yanî xar din ser şehara hadîse her çêdibin yanî gelek car kes kesê teynî dehm bî jinkê dehm bî biçîkê dehm bîn. Xwedê ya rastî ev parke geleka xeter e ji ber biçîka sara ereb xwedê geleka xeter e. Em hez kein em aile biçine cihê nav parkê nav senterê de. Cihêla ku xweş têne çûn û piçekî edî bikin li cara bên polîs vara bigerê van cihêla nene vara hat miror bête vara baş e ne xirab e. Ki gelek îhtîmala cihêl tên bê îcaze ne. Cihêlê biçîkin bê îcaze stare. Wê rojê dîl yek li wêrê bû yek sayqê kusterê bû emrî 15 sal bû. Sayqê kusterê bû 15 sal bû bê îcaze bû. Xwe em her şevê tîne bes kes nadiye bes çi ye ew ê aîleyê biçîk hey a min ji wan tirsîtin. Êk car sayî de hene maşallah henda henda şehte siyara ve dem xwedê wê xwe mirivê rî jî miriv tirsîtin. Xwedê ziyan ziyan gelekê teyn. Ya yekê ev hedîqa çêkirî bo keskatiyê bo caniyê bo badar bo dar û barî. Me bi çavê xwe dîtî wisa serî heya tu çûy biçîkê dehma dît vêrê. Yanî xweşiyê bi xwe naben vêrê bine vêrê avê gavê tarî ye. Xwe ji binê dinyayê dêne vêrê. Cem hestiyên kêm ken hatin û çûna xwe. Em dilê xwe bêne biçin hasa jî dana fayde nekiriye. Me bi çavê xwe dîtiye dehma. Helbet vasalet dimahiyê piştî ew cade çêbûyî xelkê me gelek qesa navendê cadat kir kuçikî frîzî hatiye çandin darubarê hatiye çandin. Rêxistineke baş wek kuşlayê bajêrvaniyê ve li wê cadeyê hatiye kirin. Lê gelek cara jî ew cihê metirsî ye rastî çunkî xelk bi zarok ve hende car çine navendê cada turîne xarê û xwarina xwe diben û cihê metirsî ye ser ser jiyana wa. Zaroka çikî barabtirê lezetiya trombêla li wê cadê ya pleze çikî ne cihekî taxekî ye taxekî niştecîbûnê ye. Trombêl li wê cade serekî plez çi. Em daxwaz ji xelkê xwe dikin ku gelek tarîkar bin û eger bişê neçine wa ciha de. Her çende bîtin ew dever taxên zarkê gel êtîtê ku jimara niştecîbûa gelekî ew me çi parkêt giştî nînin lê Plana bajêrvaniyê de ye ku parkek bête çêkirin nêzîkî rêveberiya me ya bajêrvaniya Rojhelat ku cihekê terxankirî ye eger ew cih bîte parkê dibîtin xelk hind qesta wî cihî neketin çikî metirsiya ser jiyana we hey. Em hêvîdarîn xelkê me hindî bişêtin zarû ve rexê cadeyê teyn anka şostê cadê gelekî berfireh e çê li wê rîne xwarê bes ser navenda cadê geleka metirsî.